شوفیرên taksiyan û basan li bajarê Kobanê gilî û gazincan ji biryara şaredariya Kobanê li ser veguhostina wan ji bo cihekî taybet dikin û nerazîbûna xwe ji bo vê biryarê diyar dikin û didin zanîn got ev biryar ziyaneke mezin li karê wan dike. Ji ber got ew cihê hatî nîşandan dûrî liv û tevgera welatiyan û bazara Kobanê dikeve. Wan vê derê tên disekinin sibê heyoyê were kortina. Yani yadû heqî revdok nan derdikeve û dernakeve. Avalê me beledî jî ê gorajê me gilî dikin dibî hûn kê jî vir derkevine. Vê derê kortine lê ku em herne poş gorajê hîn kortine. Kes me nobîne wê derê teng e kesek me nobîne û me jî ti tehdel kesî nekirî. Ku em vê derê goraj kilî dibe em vê derê bojîr miroqebe dikin giya wî dikin şofêrî taksiyan. û tanîşî jî vê derê saha yani cergî Kobanê vire ber gorajê, taksî têne ber gorajê, ne poş gorajê. Ji aliyê xwe ve şaredariya bajêr vê yekê şirove dike û dibêje got ew cih wê taybetmendiyeke xwe hebe. Her wiha derî bi karaja giştî ra dê were vekirin. Şaredarî dide zanîn got armanca wan alûziya trafîkê di nava bajêr da kêm bibe û qada karacê tenê ji bo mîkroyan û basan bimîne û cada serekeya bajêr çûn û hatin têda hêsantir bibe. Pêşê ji îdarê rêveberî garaja de hat gerek li wir tanzîm çêbe hereketê makînan mirûr herqala çênebe û ji wir de biryar hat û li vir jî mekteb tenfîzî civînek ser çêkirin û mewqifek li xerbî garajê de li ber wan çêkirin û hîn temam jî nebe hîn beqaya kirin çêkirin bes hîn zift pê gerek e û derbarê gozincê wan de nizanî bajarekê tenzîm bibe hereket mirûr heye sehaka reîsî li wir heye seha hiştî ye yani gerek bajar tenzîm bibe dorxe bibe ne karek hema yani her kesî 20 însanan çixwast mena xwe xelas berê wanî kar bike tüm kar werga here bajarkê heyî her gerek pêş keve tetwîr bibe. Li gor komîteya ketkaran ya girîdayî rêveberiya Xweser got di navçeya bajêr da sû 5 trombêl kar dikin û tevî got ew piştgiriya şofêra dikin lê biryara şaredarî jî rast dibînin. Ji ber wê yekê jî ew hewl didin got her du aliyan razî bikin û çareseriyekê bibînin. Mehmûd Balî dengê Amerîka, bajarê Kobanê.